Belê temaşevanên hêja ji bo ku em atmosfera herî dawî a pêşengeha Şehîd Herekol a pirtûkan nas bikin, niha ji wê derê Hevseroka Desteya Çandê a Kantona Cizîrê Firyal Çolî li gel me amade ye. Berê birêz Firyal dema te baş be, ji xwe em ji te dixwazin nas bikin ku îsal em bêjin xwestekê li ser pirtûkan wek salên din heye ya na, bi taybet jî em bêjin cudahiya vê salê ji salên berê çi ye? Serî di spasiya we dikim. Ji xwe nehemîn pêşengeha Şehîd Herekol îro li hola Azadî li dar dikeve. Di nava rojên borî jî di heya roja îro jî serdan rastî gorî rojê bog me diyar kirin heft roja ji bîstê heyva dehan heya 26ê heyvan deha ji xwe îro roja çarayê jî rastî jî Em pir kêfxweş in ku van serdanên ku dibin heya roja îro bê navber. Ji ber ku rastî jî hin guhertina cîh jî hinekî rola xwe lîst ku em rûwên kesên nû di nava çalakiyên xwe de yan jî derfetek nû di nava civaka xwe de em bibînin ku çawa li vê derê serdana pirtûkxaneyan dibin yan jî weşanxaneyan dibin di hundirê pêşangehê de. Belê em nas bikin ku Meselen serdana sazî, dezgehên rêveberiya xweser, endamên zanîngehê, xwendekarên zanîngehê di hundirê wan de bi çi rengî ye? Gelo em bêjin bi taybet alîkarî ji bo xwendekaran heye ku karîbin pirtûka bikirin an jî bixwînin? Ji xwe di destpêkê de komîte amadekar hazirkirin wek komîteya têkiliya hat avakirin serdana navend û saziyên rêveberiya xweser û rêxistinên serbixwe yan jî em karin bêjin bi giştî qada civakî jî me serdan kir. Ji ber vê yekê me hinek tensîqa xwe di nava heft rojê heyî jî de ji bo pêşengehê rojane dibistanê ku bixwazin serdan bikin ya saziyên taybet yan jî saziyên rêveberiya xweser û ser asta kantona Cizîrê bajar bajar rojane saetê ku hatî diyarkirin. Ji ber vê yekê jî hewldanê me û komîte amadekar hinekî tensîqkirina mêvanê me ji bo vê pêşangehê ger ku pir zehmetî jî nekişînin ku pir valatî jî çênebe. Ji ber ku rastî em dixwazin mijûl bin bi mêvanê xwe giştî re. Çi kesê ku ji dervî Qamişlo bi yan jî ji dervî Cezîrê bi taybet em bi dilekî fire em wan pêşwazî dikin û ji bo şagirtên dibistana jî him ji hêla desteya perwerdê de alîkariya van şagirta bon yan jî kobon ji wan re taybet yan jî ji aliyê kampaniya Şemal jî alîkarî ji bo van şagirta bon û kobon ji wan re hatin hazirkirin. Û ji bo mamosta taybet jî Desteya Perwerdê bi Kobonê wan rabû lê ema Desteya Bakur Rojhilatî Sûrî alîkariya Kobona ji bo hemî kesên ku beşdar bû ji bo vê pêşangehê. Belê em bêjin ji bo belavkirina hişmendiya xwendinê û xwendina pirtûkan di nava civakê de çi erk dikeve ser milê we de? Ji xwe erkê herî gog em bêjin ê gog li ser milê me yê esasî em digirin dest. Ji ber ku çalakiyek esasî em dibêjin ji ber her girîng e çalakiya me ya pêşengeha Şehîd Herekol. Ji me re erkek e ku em çanda xwendinê li nava hemî gelê xwe belav bikin. Û hişmendiya zehmetiyê ku hatibû ser wan jî taybet belavkirina pirtûkên zimanê kurdî û bi pirtûkên bi hemî zimanan ji ber ku pêşengeha Şehîd Herokol ne tenê beşekî ji pirtûkan digire dest ji hemî beşan çi siyasî be çi dîrokî be çi ol be çi zimanê kurdî be çi erebî be çi siryanî be heta pirtûkên zimanê ermenî Îngilîzî, ji ber ku beşdarbûna weşanxaneyan ser asta em karin bêjin cîhanî him guhertina ku heyî jî di navê pêşengeha Şehîd Herekol ya navnetewî hişt ku hinekî bêtir rê jî vebe ji hemî kesên ku hewl dan îro li me re hazir bin vê pêşengehê. Belê gelek spas ji bo te Hevseroka Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê Firyal Çolî tu li gel me Bi awayekî zindî amade bû, te agahiyên dawî jî derbarê vê pêşengehê de bi me re parve kir, gelek spas ji bo te.